قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى فاقرأ بها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. گلی بسرمانە ئەم هینجارەکە دی یهشتنە ئەیک و و پێشکێشکردنا چەند سەرهاتیەکە ژوان سەرهاتیان کو د قورآن دا بحث کرین و ڕاستە وان سەرهاتی ئەوێت ڕیداین و پشتێنگێ ژبەر ڕێدانە وێ سەرهاتیە آیاتێکا رب العالمین عز وجل هاتیە خارێ. دەمێ خود تعالی ئەف آیەتە ئینە خارێ فمنهم شقي وسعيد. هەندێک ژە خەلکی دێت بەخت سپی بن و دشوان کسا بن کسید باش و اهل ایمانه و پشتی رب العالمین دیوان کسا داخلی بحشتی کتن و ارواسا هەندێک دژی دژیانە خدا دژیانە خویا دنیای دا دێت بەخت ڕەش بن و ارواسا دێ بەس بەرێوان کەویتە گونەهێ و پشتینگی ئەف کەسە دێچن بۆ جەهەنەمی والعیاذ بالله. عمر کوڕێ خەتابی خودێ جێ ڕازی بیتن هاتە دەف پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام و گوتە پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام ئەگەر حال و مەسەلەت حسابن و هات بیتە نویسین قەدەرەوان کەسا ئەرێ ئەم چ بکەین؟ ئەرێ ئەم کار بۆ چ بکەین؟ ئەرێ قەلەم لەسەر هاتیە نویسین؟ پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام گوتی بەلێ قەلەم یە لەسەر هاتیە نویسین و قەدەرە مرۆڤی هاتیە نویسین. بەلێ پا پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام گوتە چ گوتە ئیمام عمر؟ گوتێ کار بکەن، یعنی دەستانە داهێلن. پشتێنگی پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام گوتە ئیمام عمر گوتە خودی تعالی دەوێ کریارێ بوتە خوش کەتن و بساناهی کەتن ئەوە قەدەراتە لەسەر هاتیە نویسین. یعنی بوتەوەی ئەو کریار بوتە یا بساناهی بیتن ئەوە رب العالمین گوتیەتە یان تو بەحەشتی یان جەهەنەم. ئەگەر تو ئەهلێ بەحەشتی بی دەی کریارێت خێرێ و باشیە لەبەرتە بساناهی بن و تێکەی. ئەگەر ئەهلێ جەهەنەمە بی دەی کریارێت خراو لەبەرتە ساناهی بن. یعنی ئەوش هەر نەفساوی دەخوازاوێ چەندێت کەتن و هەر ئەف کەسەیە خۆ مستحقی هەندێت کەتن کو ئەو کار و کریارێت خراب کەتن. رب العالمین چەند ئاەتەکە دەبوومە ڕوون و ئاشکرای بەحەست کەتن. د حدیثەکێدا پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم دیگەل هەڤاڵێت خۆدا بوو لەسەر گۆڕستانێ قەبرێت هاتە کۆلین پشتی ئەف قەبرە هاتە کۆلان و پشتینگی مریکیرە تێدا و دەفن کرد. پێغەمبەر علیه الصلاة والسلام دارێک دەستی دا بوو و دارێ خۆ لە عەردی دا و گوتە صحابیا نینە نەفسەک ئیلا ئەجەلێ وی یە هاتیە نویسین یان ئەف کەسە بوو بەحەشتەیە یان ئەف کەسە بوو جەهەنەمەیە و قەدەرە و یا دنیای دا هەمی هاتیە نویسین. پشتی صحابیە گوتە پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام ئەگەر حال و مەسەلەت حسابن ئەرێ پا ئەم چ بکەین؟ ئەم چ کریار بکەین؟ پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام گوتە صحابیە گوتی ئەف کەسێ ئەهلێ بەحەشتێ بیتن دێ کار و کریارت خێرێ و چاکیێ بۆ دنیای دا دێ بۆ پساناهی کەون و ئەو دێ بەرەوان کار و کریارە بەچیتن. هەروەسا ئەگەر کەسێک بیتن ئەهلێ جەهەنەمێ بیتن دێ کار و کریارت خراب بۆی پساناهی بن و ئەو دێ بەرەوان کار و کریارت خراب بەچیتن حتی ئەو داخلی جەهەنەم بێت بیت والعیاذ بالله. و پشتینگی پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام ئەف ئایەتە خواند دا پتر بوومە ڕۆم بیتن ئەرێ بۆچی ما دێ رب العالمین ظلمێ لوان کەسا کەتن وەکی ئەڤر و گەلە کەس دەبێژن پا دێ بلا بۆ وێژە هات بۆ نویسین ئەو ژی ئەهلێ بەحەشتێ بوو. با بۆچی ئەوە هات بۆ ئەهلێ بەحەشتێ هاتە نویسین ئەهلێ بەحەشتێە و هەروەسا بۆ وی هاتە نویسین ئەوە ئەهلێ جەهەنەمەیە. پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام ئایەتە رب العالمین خواند فأما من أعطى واتقى. هەندێکی ئەو کەسن ئەوێ ئەو ماڵی رب العالمین عز وجل دایەوان ئەو وی ماڵی بەخشن ڕێکا رب العالمین عز وجل ئەو وی ماڵی بکەنە صدقە بەخیلیە ناکەن طمع نابن ماڵی خدا ماڵی کەفتیە بەردەستی رب العالمین بەرەکەت خستیە ماڵی ئەوێ چی کردی ئەوی ماڵی دێک چیت کردە صدقە دێک کار و کریارت خێرێ کرد یە چای دێک کار و کریار چای پێکەتن پشتی هنگی واتقا و چت کرد تقوا رب العالمین کرد هەر تشتێکی رب العالمین نهیە وی لێ کردی ئەو دەستی خۆ نادرێژ کرد بۆ وێ گونەهێ هەر تشتێکی ئەمرێ و پێکردی ئەو چیتن وی کریارت کردن و ترسە رب العالمین عز وجل یاد دلی دهی و تقوا رب العالمین کردن. پشتێکی پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام گوتێ وصدق بالحسنى. هەروەسا ئەف کەسێ هەنێ ئەڤێ رب العالمین ماڵ دایت ڕێکا رب العالمین دا صرفت کردن و هەروەسا تقوا رب العالمین کردن. Û piştî çi têt wesaddeqa bil husna ew roja hesabê ev Rebbil Alemin hesabê digel me ketin wê rojê bi dirist derêxîtin. Nabêjte ev tişteyê direwe. Wekî ev rû hindek kes dê bêjin çi hesab nînin, çi qiyamet nînin û dê hên axivin û tişta bêjine Îslamê. Ne. Ev kesê toza çanê ne wesaddeqa bil husna. Ew baweriya û pêçendê hey dema ew dimirin dê sax bineve û piştî Rebbil Alemîn dê hesabê digel van kesa getin. Îden Pêxember aleyhi selam me diyar kir ev kesê ku kar û kiryarêt baş bû bi sanahî dibin ehlê biheştê bîtin lazim vî kesî de sîfat hebin. Rebbil Alemîn zulmê li vî kesî naketin. Diyar kir eger tu şiwan kesa bî Rebbil Alemîn mal da te tu mala kiya sedeqe û xêr û çakiya başiya pê bikey û teqwa Xwedê Teala bikey her wasa bawerî bi roja hesabê bînî aha di vê çendê de Rebbil Alemîn çi got fesenuyessiruhu lilyusra aha şinî em dê çi keyn em dê kar û kiryarê di xêrê û çakiyê bo vê kesî bi sanahî keyn ka çawanê Pêxember aleyhi selam selam gota sehabiya ev kesê ehlê biheştê bîtin dê kar û kiryarê di xêrê û çakiyê bo vî kesî bi sanahî bin û dê berevan kar û kiryara veçîtin vêca gelê bi sirmana Rebbil Alemin zulmê li kesê naketin. Her wasa Rebbil Alemin behsê çîna dît ketin ewên ku dê bi agirê cehenemê çin wel iyadu billah got û emma men bexîle westexna. Ewê bexîliyê dikin, çirîkiyê dikin çi da ew malê Rebbil Alemin Ezze ve Cel daye wan bexîl in. Vî malê nadine kesê. Xirê bi xwe têlin. Eger zekata malê wan heddê nîsabê ser de çû ew zekata malê xwe naden û dibexîl in. Herwesa çi got ve kezebe bil husna eve çi dikin eve direwê roja hesabê bi direw derêxin. Yani ew baweriyê bi roja hesabê naînin. Ka çawanê Rebbil Alemîn gotiye ku roja ka hey de Rebbil dê dê hesabê digel ebda da kem û piştî hindek kes bo heştine cehenemê ne ev kese baweriyê bi vê rojê naînin. Ku careka dê mirov sax bîteve û hesab digel mirov da bihête kirin. Ha ev kesê ev sîfate li defey bawerê bi roja qiyametê naînîtin, roja hesabê naînîtin û her wasa ew kesê bexîliyê diketin malê xwe nebexşît rêka Rebbil Alemîn de fesenuyessiruhu lil usra dê kar û kiryarêt xirab bûyî bi sanahî bin. Çunkî ew ê xirabiyê diketin. Ew ê berev xirabiyê ve diçîtin. Ew ê xwe misteheqê xirabiyê kir kir piştî hingî çi lê hat kar û kiryarê xêrê yê xirabiyê bo vî kesê bi sanahî bûn. Vêca Rebbil Alemîn di Quranê de behsê van her du çîna diketin. Ev ê diçin bo beheştê û bo cehenemê. Û piştî hingî Rebbil Alemîn çi got? Yewme ye'tî la tekellemu nefsun illa biiznihi feminhum şeqiyyun ve se'îd. Ew roja dê ev kese çine beramber Rebbil Alemîn û dê rawestin û izin bo kesê nayête dan ew baxvin îlla Rebbil Alemîn nebît Ezze we Cel, vêca hindekê ji wan kesa dê çine beheştê û hindekê ji wan jî dê çine cehenemê. Piştî hingî Rebbil Alemîn got, Feemma ellezîne şeqû fefinnâri lehum fîhâ zefîrû we şehîq. Ev kesê diçine agirê cehenemê de û ev kesê di dinyayê de dibextreş û piştî hingî kar û kiryarê xirab kir û piştî hingî kar û kiryarê xirab bû wan bi sanahî bûy, Ev kesê tenê dê çine cehenemê de ku bêhna wan dê ta teng bî neşên bêhna xwe tê de pelkêşin û bînin û dê di îzayê giran de jîn. Ev kesê tosa. Çunkî ewan yê çi kirî? Ewan dinyayê de yê xwe misteheqê ezaba Rebbil Alemîn Ezze we Cel kirî. Her wasa Rebbil Alemîn got xalidîne fîha ma dametis semawat wel erdu illa ma şaa rabbuk. Eve dê daxilî agirê cehenemê bin hindî erd û esman heyn. Ev ê daxilî agirê cehenemê bin. Îlla ma şaa rabbuk. Îlla eger Rabbil Alemîn viya ew çi biketin evan ji agirê cehenemê bîn te der. Bes kîşka ehlê tewhîdê. Ew ê tewhîd hey, bawerî hey. Bes ziyana xwe ya dinyayê da çi kiriye? Gunehên kirîn yê xwe tûşî ezaba Rabbil Alemîn Ezze we Cel kirî. Ev kesê çend agirê cehenemê da piştî hingî Rabbil Alemîn got îlla ma şaa rabbuk. Êla eger me pî em dê van kesat agirê cehenemê de îne der heta em van paqij dikin. Inne rabbeke fealun lima yurid. Rabbil Alemîn yê kar bine cihe di kar û kiryarê xwe de her tiştekî Rabbil Alemîn Ezze we Cel pêştin. Her wasa Rabbil Alemîn got û emmellezîne suidû fefil cenne. Ev kesên ku Rabbil Alemîn Ezze we Cel jiyana wan ya dinyayê baş kirî û her wasa van kesa kar û kiryarê çak kirî û Rebbil Alemîn kar û kiryarê çak bo bi sanahî kirî û ehlê biheştê bin eve dişnet biheştê de xalidîne fîha ma dametis semawat wel ard eve daxilî. Cehennemê bin û dê daxilî beheştê bin ev kesê tenê dê çine di beheştê de û nîmetê di beheştê dê bînin û dê Rebbil Alemîn nîmetê di beheştê dide van kesa hindî erd û esman heyn îlla ma şa'a rabbuke ataen geyre meczûz. Îlla ew kes nebin ev ê çûne di agirî de û piştî hingî ehlê tewhîdê ne Rebbil Alemîn dê van kesa careka dê zivrîn de beheştê ve û dana Xwedê Teala ya bêsinor e. Dana Xwedê Teala geleka berfireh e. Xwedê Teala gelekê bi rehme bi wan kesa. Vêca gelê bi surmana bêt em çi bikin dinyayê de em desta nedahêlîn. Em berdewam kar bikin. Kar bo çi bikin? Kar bo wê bikin ewa Pêxember aleyhi selam selam bo me ron kirî. Eva Rabbil Alemin Azze ve Celle me îne xarê. Bila ev ro em desta nedahêlîn. Bila ev ro em desta nedahêlîn xwe bi hindey tişta ve bigirîn. Ne. Bila ev ro em berdewam bên kirina îbadetî de. Berdewam ebdîna Rebbil Alemîn bikin. Ne tiştê û me ji vêrê bihêtin ekser destberdariya dînê xwe bikin û em siz bîn dînê xwe de. Ne. Pêt berdewam dilê me yê geş bîtin. Pêt berdewam me hêviyet mezin hebin. Hemî dewam bila me hêviya wê çendê hebît ku em hinde kesîn dê kar kên bo biheştekê ku em daxilî vê biheştê bîn. Û her wisa da Rebbil Alemîn çi biketin? Da Rebbil Alemîn kar û kiryarê di xêrê bo me bi zanahî biketin eger em berev xêrê ve çûyn ku berev çûna me ve bo xêrê dê bîte egerey ku kar û kiryarê di xêrê xir bo me bi zanahî bin û tu biçiyê. Wekî em bibînin gelek kes sîfatê wa baş e, Rebbil Alemîn di rêka mizgeftê bo vî kesî xweş ke di dilê wî bîte xêrê, di dilê wî bîte çakiyê, dê we hizira wî berfireh ket ku ew hevalê baş bi xwe peyda ketin, dê hizira wî berfireh ketin ew biçîtin sedeqê malê xwe biketin û her kar û kiryareka xêrê hebît ew biketin. Çunkî Rebbil Alemîn Ezze we Cel çi kir? Bo vî kesî rêka xêr bi sanahî kir. Ji ber vê çendê gelê bisurmana divêt em berdewam bîn di kar û kiryarê di xêrê de heta Rebbil Alemîn Ezze we Cel wan kar û kiryara me bi sehl û sanahî ketin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. اقرأ بها.